Hemî hevala dawetî daqakê rêzgirtin li ser rihê şehîdên nemir dikin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in tu carî namirin. A niha jî li ser navê Rêveberiya Kongra Star em heval Xunav Xelîl dawetî axaftinê dikin. Di serî de em jî li ser navê Tevgera Jin ya Kantona Firatê duyemîn salvegera şoreşa Jin Jiyan Azadî bi bîr tînin û li hemû jinên cîhanê, jinên têkoşer, jinên ku ji bo azadiyê ber xwe dan heya gihîştina asta şehadetê û bi taybet li Rêberê Rêberan Rêber Apo em pîroz dikin. Bi rastî ev du sal li ser şoreşa Jin Jiyan Azadî re derbas dibe. Şoreşa ku bû ya tevahî cîhanê ku li Rojhilatê Kurdistanê keça ciwan a bi navê Jîna Emînî ji ber ku hinek porê xwe dixewinî kesên bi navê polîsê exlaq li ser destê wan bi îşkenceyê hat kuştin. Bi rastî jî ev bûyer bi xwe re serhildanek avêt. Ev bûyer hîşt gelê Rojhilatê Kurdistanê û bi taybet jin bi şoreşekê rabin ji bo heqê xwe. Ji bo mafê xwe, ji bo azadiya xwe misoger bikin, Rojhilatê Kurdistanê de şoreşek dest pê kir. Bi riya jinek ciwan ku karibû riya azadiyê, riya şoreşê ji tevahî dinyayê re diyar bike. Piştî wê bûyerê jî serhildana ku rabûyî, jinên ku rabûn ber xwe dan, zarok, civak bi giştî bi riya rejîma Îranê tên girtin û derheqê wan biryarên cezayên giran tên dayîn. Biryarên îdamê tên dayîn ji bo tenê karibin vê şoreşê tune bikin, çirûska azadiyê tune bikin. Bûyerên bi vî şêwazî her tim jî em dibînin. Her jinek ku derdikeve ser hildanê rastî îşkenceyekê tê. Rejîma Îranê ji bo ku karibe îradeya jin tune bike, nasnameya jin dernekeve pêş, Di bin navê ji ber ku porê xwe xewîne ev tiştana pêk tîne. Bi navê diyanetê û gelek rêbaz. Lê ema armanca rastî nevaye. Armanc tunekirina îradeya jin e. Tunekirina felsefeya jina azad e. Lê rastî jî felsefeya jin jiyan azadî ya ku Rêber Apo ji bo tevahî jinan pêşkêş kirî bû felsefeyeke cîhanî, gerdûnî û bûyer hertim ber bi çav in. Li hindê ew bûyera ku di derheqê tixtorekê de hatî kirin ku hate tecawizkirin û kuştin, jinên hindê rabûne ser xwe û şîara Jin Jiyan Azadî ku bi kurdî li kêlek xwe rakirin. Êdî tevahî jinên cîhanê, tevahî gelên cîhanê şîara Jin Jiyan Azadî xelasiya xwe tê de dibînin. Misûgeriya azadiya xwe di bin vê felsefeyê de dibînin. Ev felsefe bûye felsefeya xelaskirina tevahî civakê ku civakekî ji bo bi azadî jiyan bike. Bi rastî jî ev felsefe hêviyên me tê de pir mezin in. Ji ber ku her kes di nava civakê de xwe tê de dît. Jin, ciwan, zarok, hemû civak bi vê felsefeyê dî radibe. Tevî zilam jî ji ber ku dîtin zihniyeta zikurî ku heyî û bi taybet sîstema dewletê, Desthilatdariya ku li serî wan pêk aniye ku tunekirina wan jî daye avakirin ne tenê ya jin. Bi vê felsefê we hêza jin derkeve pêş, we îradeya jin derkeve pêş, ti carî ev îrade tune nabe. Em dibînin jî êrişên tevayî dewletan û dewletên hegemonîk bi taybet dixwazin vî tiştî tune bikin. Ji ber ku projeyên demokrat, projeyên azad dijberî wan in. Nakeve xizmetî wan. Kesên, bi taybet dewletên hegemonîk, yên xwe li ser xwîna însanan didine avakirin, yên xwe li ser tunekirina însanan didine avakirin, ev felsefe nakeve xizmetî wan. Ji ber vê yekê li tevahî cîhanê û bi taybet li her çar parçeyê Kurdistanê bi rihê vê felsefeya jin, jiyan, azadî têkoşîna me pêwîst e di asteke herî xurt de be. Em ji tevayê dinyayê re diyar bikin, êrişên bi vî şiklî rêbaz nikanin îrada vî gelî û bi taybet jin tune bikin. Em dibînin jî bi taybet dewleta tirk e faşîst êrişên ku li ser jinan pêk tîne. Bi cureyên şerê taybet anku bi hedefgirtina jin, bi taybet jinên ku ji bo civakê dibine pêşeng, dixwazin bi riya hedefgirtinê karibin jinan tune bikin, jinên azad û xwedî îrade tune bikin. Lê di felsefeya Jin Jiyan Azadî de jinên xwedî zanebûn wê karibin bibin pêşeng ji tevahî jinan re. Tevahî jinên ku ta vê deqê jî tundî li ser wan tê meşandin, di nava vê felsefeyê de wê azadiya wan misoger bibe, wê karibin xwe rêxistin bikin. Li ser vî esasî, bi va felsefeyê têkoşîna me wê hîn xurt bibe. Banga me ji bo tevahî jinên cîhanê, bi taybet jinên her çar parçeyê Kurdistanê ku li ser vî esasî xwe rêxistin bikin, di nava felsefeya Jin Jiyan Azadî di hundir malê xwe de bigire, di nava saziyan de bigire, di nava civakê giştî de rojane li ser vî esasî xwe perwerde bikin û jiyan bikin. Bi vê felsefê em ê karibin dawî li dewletên hegemonîk, li kesên desthilatdar, kesên mêtînger, zihniyeta zikorî yên hane qewmî ku dixwazin xwe bidine avakirin û gelan tune bikin. Bi vê şiarê wê rastî em ê karibin têkoşîna xwe hîn xurt bikin, azadiya tevahî jinan di nava vê felsefeyê de wê çêbibe, her wiha azadiya her çar parçeyê Kurdistanê û tevahî gelê dinyayê yê ku heta vê deqê li ser wan mêtîngerî tê kirin û tunekirin tê kirin. Li ser vî esasî bi salvegera duyemîn ya şoreşa Jin Jiyan Azadî em bi rêz û bi hurmet bîr tînin û banga ji me ji bo tevahî jinan hê di nava vê felsefeyê de xwe rêxistin bikin, xebat bikin, em dibên Jin Jiyan Azadî! Ez e bi rûyê we reş bikim. We di nav destê xwe re bifatisînim. Kîjana jin li jiyanê serî xwe rake, ez ê serî wê jêkim. Tîne por ji porî wê bixewlî, ez ê bi keziyê wê wê taxim. Ew destedariya min e. Ez ê destê xwe li hemû jiyanê belav kim. Bira hemû jiyan desthilatdarî li ser jin bike. Nehêlê jin jiyanê xwe bihisê. Nehêlê jin bi jiyana xwe bihisê. Keziyên min keziyên jiyanê ne. Çiqasî dirêj be, ewqas riya min jî dirêj e. Pesin ji keziyên min re nîne. Dibe xweşikbûna keziyên min wekî me çi nebe. Lê ama dema ku keziyên min dîtin, wan xwe kuşt. Divê tu bawer nekî keziyên min wekî wê tune ne. Erê erê bibêje, di hundirê xwe de bibêje, ez qurbana van keziyan bim, ez heyrana van keziyan bim. Ez ê ji te re bêjim ez qurbana wan keziyan bim. Keziyên min xelaqeta bi hezaran salan re dikin. Ên ku xwe nedît divê hûn bawer bikin. Keziyên min dieciqandin, dieciqandin heta ku dixeniqandin. Erê!